Şevê qîjê dibîne, êvarê bavê qîjê gazî kulfeta xwe dike, dibê jinik wele em ê qîjê bine vîda Xelîl Beg e ema ez naz nakim. Derewa bike rast e Xelîl Beg ev be ev nebe dibê em çakin dibê tê çakî dibê wele em ê deneme kin. Eger ku Xelîl Beg be yê xwe belî ke ku yekî başqe be dibê Divê tê çakî, divê wele em ê bêjin tê heft salan bibî şivanê me, ez ê qîza xwe bime. Divê ku kurê axa be nabe şivan. Ku ji xwe haşê hezûra cemaetê saxote ku yê bêje ez me şivan. Wata gosa jê re dibêje divê wele ez wa tu qîza xwe bidî me ez çawa ji bo qîza te name şivan, dibe şivan. Dibe şivan heft salî wisa temam dibe edî qîzik ewî naxwaze. Zane ku derewa dike. Pê dihese ku xwela mî ye. Radibin du kurdin ser guyî dişkênin. Berî dine memleket diçe diçe ce Xelîl Begê. Xelîl Beg divê ka xelo te ji me re qîzek dît. Divê wela axayê min min dîtiye yalnız layiqê te nîne nane te de. Derewa dike dîsa. Divê kuro ka me here çakî min te hela çakî kîre me here divê ez jê re bêjim çika çi qîzeke tu layiqê min dibînî nabînî tu divê zehf delal e lê yalnız tu teredut tu jî xeber didî. Radibin diçin diçin ewî divê çemê Subhangolê heviye diçine ber çemê Subhangolê Êdî mevqî dide nîşan. Divê qîzik jî hatiye devê avê kinca dişon. Qîzik xelo nas dike. Li walî avê xelo nas dike. Ça li tîpa wî dinêre divê Xwedê Xelîl Beg ku min xewna xwe de dîtibû divê ev e Xelîl Beg. Divê Xwedê xelo evî derbas dike dibe ji bo ku min nebîne min nexwaze divê ez uyarmış nekim ê derbas be. Divê jê re bendekî dibêje çikayê çi bêje. Xelîl Began qurban ez ê Subhangolê diketê. Kuro digo daro bîne. Kuro digo el kêleka te dinêrêm xele verrekê el kêleka te sekiniye. Kuro digo îşê wî temam û fişqa fesadî. Digo şeytaniye. Digo tê were bi xebere xele verrekê neke. Min ê te ê xewnê şeva da di xewna Diga xwe da diyê Lê wey narîne Rînê valoyê. Dibê Xelîl Beg dibê kuro xelo Eva kilama dibêje behsa min dike. Dibê axayê min dibê ez cara dinê ji hatim vira re derbas bûm. Dibê mertibeke hema kê haşa huzûra cemaetê dibê hema kê derbas dibe dibê nizam qe fela dike ça dike dibê nivişt mivişta dike dibê navê meriva dizane. Kuro xelo dibê eva navê me dide rîzik bala xwe didê xelo nahêle dîsa bendekî jê re dibêje. Xelîl Bega qurban li we ez ê Subhan golê dikim tê. Kuro bi nîşane. Kuro digo eger tê min nas nakî ez ê qîza ereba digo navê. Digo perîşan e. Kuro digo tê were nava milê min çi çav kezîne digo li kêleka çavê. Digo min nîşan e. Lê wey narîne rînê manoyê. Xelîl Bega qurban ez ê Sibhangolê dikevtê. Kura diga digenime. Kura digot ê bajo derê mala bavê bilwanî avê konê reşê. Digo erebiyê. Digo tê were îşe bibe mêvanê. Digo min perîşaqiya şayê ereba. Digo min bibîne lê wey narîne rînê vanoyê. Xelîl bega qurban ez ê sibhan golê dikim tê. Digo bikezine. Digo kura çira dilê nanê rê dora çemê sibhan golê diçire berê miya. Digo cat bezine. Digo tê were digo berbayê xeve bireke nekime tê bajo dirê mala bavê konê reşê. Digo erebiyê lê wey narîne rînê vanoyê. Dibê Xelîl beg bê kuro xelo kat edigo eva meftiveke dibê ez qîza şayê ereba me navê min perîşan e dibê min tu xewnê şeva de xewna xwe de dîtî kuro dibê eva aşiqê min e ka tu çima nabêjî dibê neyse dibê li avê dikeve diçe cem perîşanê Perîşan gazî dike dibê Xelîl beg li avê nekeve ney tê bixeniqî dibê baş û derê konê mala bavê min dibê min ji bavê min bixwaz. Diçe dibe mêvan êdî xelo digirin. Xulam xizmetkar gazî dikinê xelo li walê avê digirin dibê tînin her lingî wî destê wî jê dikin dibê ka te çima me qîj dabû Xelîl begê te got Xelîl beg ez im. Ê onda sonra jî hatiye vê derê îca tu dîsa jî jê re rast nabêjî. Îca divê belê divê zaf xizmeta wî dikin bala xwe dê belê Xelîl bege divê perîşana qîza xwe bi helalî bi hedîsa pêxember aleyhisselatu vesselam divê nikah dike daweta wana dike Dibê helbet bê Xwedayê Teala mirazê wana bike, mirazê van her gencê hanê jî û Elî Nazanê Xwedayê Teala yî zaf bi xêr bike pîroz bike înşallah. Xayinate hingî hevge. Xayinate hingî hevge.